Dema we xweş be guhdarên dengê Von FM bi xelekeke nû ji bernameya Çi Heye ez Şêra Osê li gel we me. Ji ber êrîşên artêşa Tirk a dagirker û çekdarên wê li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hezaran şênî ji warê xwe ber bi herêmên ewle ve koçber bûn. Ji ber êrîşa Tirkiyê ya domdar li dijî Bakurê Sûriyê, piştî ku Tirkiye û çekdarên wê Serê Kaniyê û Girê Spî dagirker kirin, şêniyên wan bajaran dane koçberkirin. Şêniyên bajarê Serê Kaniyê yên ku ji ber zilim û dagirkerina dewleta Tirk ji warê xwe koçber bûn û berê xwe dan bajarên din, neçar man ku dikan li wan bajaran vekin û dîsa dest bi karê xwe bikin. Ez hatim destpêkê şerê Serêkaniyê çêbû, mehellek min li Hesekê vekir. Ji miletê Serêkaniyê ez ewil yek ji ehlê miletê Serêkaniyê mehel vekir. Li Hesekê navê mehellam jî Serêkaniyê ên Salatayê û em mecbûr bûn. Yanî min nas kir mersela dirêjê. Gerek em bişixulin ji bo miletê me û zarokê me û ehlê malê em alîkarî bi wan bikin. Em te dît aîlete me mezin e. Em nika rûnê û ke munezemata tiştek xedemata ji me re ne em li xaniye rûniştên kirêne kes ji me tiştek nayîne ême ne li medrese heye alîkariyên ji me re bikin em li xaniyê rûniştin em xanî bi kiriyê de û mehel bi kiriyê de û elhamdulillah kul hal wê roja jî te dît teqînî ê çêbû tadel me jî dihat û mehela me bi lorê me giş kestin cihazê me şikestin telefona me giş teqiyane dore teqrîben dore du milyon cihazê me hat ket xwarê giş şikestin û elhamdulillah nesîbê me wilo yî û halîn em kar dikin. Em benda bi xêr û selamet em gengî vegerin serê Kaniyê bi. Ke wek koçberbûna me em hatin bajarê Hesekê em xwedî mehel bûn li serê Kaniyê. Wedayê me gelekî baş bû. Elhemdulillah em dişixulîn şixulê me baş bû, mehelê me tije bûn. Teban em talan bûn piştî em hatin Hesekê. Bi Xwedê musaedat me ji hevalê xwe stendin ê musaedat alî me dan me yanî ê 1000 dolar ê 2000 dolar birê min jî dan min musaede min kirin. Teban em bi xwe serê Kaniyê derketin me tiştek bi xwe re dernexist. Xwedê ne ew dost bûn û ne heval bûn û ne bira bana me nikarîbû mehel vekirana. Bi Xwedê mehel me vekirine û elhemdulillah şoxlê me baş e îdareyê yanî bi ro bi ro pêş dikeve û ji bo ke nisbê ji bo kiriyê dikana bi Xwedê kiriyê dikana yanî tu tu dibê hema wilo pêşiya xwe dibîne şoxlê te hebkî baş dibe tu dibîn kiriyê dikana li te biha kirin. Kiriyê dikana ferzna ji 100 hezarî dikin 100 dolar yanî mişkileyî ye. Em nemazavan em bi xwe nemazan çilo bikin. Bi Xwedê xîlalê sê meha çar meha ez ketim ez neqilîm çar mehela ez ji çar mehela derketim. Ez ji mehelekê dikim mehelekê. Taban xwediyê mehela min derdixin. Kirê li min buha dikin, hiceta li min dibînin û min derdixin û wana hêdî hêdî elhemdulillah baş bûyî. Ji bo mesela mehelata taban firoqat gelekî heye. Serêkanî malê me milk bû, mehelatê me ecara wan cidin meqbûl bû. Taban li vira ecar nayê qeblandin bi carê de. Yani Îslam nemaye dî bi Sûrî diştexilin hemû bi dolar dixwazin. Taban wer her kes nas dikir tiştekî fucayê bû. Kesekî en kêm kêm millet xiradê xwe derxistin. Xiradê me gelekî li wê deman. Yani ê derxist rivek derxist, nîvek derxist. Bi şeklekî am nema bi çû yani. Firoqatê şixul gelekî heye. Yani li wê dil serê kaniyê tu sabit bû. Alemê millet gelekî te nas dikir. Anka tu li vira li mantiqa xerîb e. Bi şeklekî tabî yani hereka sûkê gelekî yekî em bi ji te re. Ma nû tu insanekî xerîb li vê de. Û başqa jî wek te ne got ecarat, ecarat yani nayê xwestin. Yani hemû êdî bi dolar dişixulin. Mal, mehelat, em bêrat yani yani ser mistewa kerebê li vira, ser mistewa ê moldê. Ew ji pênc şeş roja carekê vê dixin. Nizanim reqaba me li ku yî nizanim. Temwîna me ser me xurt e. Ama başqa ecarata tetqîq tune. Ecaratê malê tetqîq tune. Ez li serê kaniyê sê mehelê me hebûn. Sê mehelê Elbîsê hebûn. Taban giş çû. Tev xanî, tev mal giş çû tişek nema. Ya em hatin Hesekê mehek li din me got yanî wek nego em ê vegerin malê xwe, vegerin bajarê xwe. Ê me dî Haliyen tiştekî xuya tune ye. Em mecbûr bûn me got em ê bişixulin yanî em ê xwe bieyşînin. Heyatê bimeşin taban. Ê bi Xwedê em li mehela geriyan. Mehel ewel em Xwedê yanî piştî sê meha me mehel dîtin. Mehel jî dikev kîjan mehelê yanî 100 dolar 100 dolar ji te dixwestin. Mehelatê ku 15 000 20 hezar kiryayî bû yanî 100 dolarî ji me dixwestin. Ana di ebarê min vekirî ez bi 65 min birî yanî. Yanî wek nego yanî ew zêdeyî 65 bû camêr wek nego yanî kir wek qenciyekê 65 da me. Bes bi Xwedê yanî û heyatê bimeşe û me mehel vekirî û em dişixulin wek negon pê zarokê xwe dieyşînin û. Gazinên wan pir in. Dibêjin ku kiriya dikanên ku girtîne gelek buha ye û hemû bi dolar dixwazin. Tevî hemû zehmetiyên wan ew li ber xwe didin. Hêviya wan heye ku ew ê rojekê li warê xwe vegerin. Guhdarê me em vî awa jî digihêjin dawiya xeleka îro ji bernameya me. Li hêviya me bin heya xelekeke din dem baş.